Siba û bixêr. Înşallah hûn giş bixêr bû selamet bin û Rojava giş bixêr bû selamet bi. Ez ê dengê xwe ji riya bûyer re ez ê bişînim ji ji bazirganê ê di Rojava de. Ya exî welleh el ezîm wed'ê îqtisadî gelkî te'ban ji alemê re û ez hêvî me ji xasten sûka hal û ji dikançiya û ê qumaş û ê hemû tiştê de hayê we ji vî miletî hebe. Welleh pere tişkê nakin ebeden inema exlaq û însanetî û mihebet û aşitî ev giş mer'ana lazim in. Em dixwazin ez dengê xwe di riya bûyer şînim ino yaxê hayê we ji es'ara hebe. We digo ino deraib û mela bi deraib çûn. Deraib çûn. Xelas ya exî kîloa behcana çima wê bi 13 hezarî bû filan bi. Bira kêm bin ya exî alem feqîr e wê pera ji we ji ku bînin. Ne wek tixtora bin. Ez ji tixtora jê dibêjim û ez ji dikançiya dibêjim û ez ji gijikar dibêjim. Ya xî hayê we ji vî miletê ye. Miletkî berengaz e, feqîr e, hemû tiştî. Em dixwazin em gişt kar bikin ji bo em vî welatê ava bikin, qenc bikin, baş bikin. Bira bi piçikî însaniyet mer hebe. Însaniyet gelkî baş e. Exla wella pere tişkî nema dikin. Bira eynî melayînê dolarê te çêbin. Tê çi bikijê? Ma ne kefenek û tê têkeve wî tirbê de. Em ji vê ji vî munteleqî di riya bûyê re ez dişînim ji gelkî bazirganê Qamişlo we xastin mewadê xîzaî. We elbîse. Hayê we jî hebe. Dolar erê rast buhayê bes dolar 12 hezarî 12 hezar ne buhayê bes win win erbat edaf îdafe dikin. Îzin bi manata wêna ez ji ji wer dibêjim û ez ji xwe jî dibêjim ha eno hayê we ji esar ji va esara hebe û alîkariye vî miletê feqîr û berengnas bikin tevhêm kir heta em vî welatê ava bin serkeftin ji we re be û ji me re be û înşeallah gûn giş bi xêr û selamet bin û saeta we xweş. Bo esara esar gelkî buha bûnin di vê ezmê de gerek di vê ezmê de mero miraa hevdû bike û rehmê hevdû bike te nas kir çawa xidra be welew mewadê xîzayiyê be her çi be ez hêvîdar im ji va ticarê me re piçikî yanî rê girtiyê bera ji miletê xwe re heta ku Xwedê Teala ji me re ji me re navçî feracakê bişîne. Sedema wê na dibêje dibê rê girtî ye. Te nas kir rê fi'len girtî yanî rê girtî istiqrarê dikin te nas kir çawa. Tu dir kîloa bacana meselen dibêje dibê yekî 12 difiroşe yekî daha difiroşe. Tu dibêje war çima wilo bayê wî dibê rê girtî ye. Riya me a vî alî vekirî ya hidûdê Iraqê vekirî te nas kir çawa bera xîzayê mecbûr bê. Nas kir xîzayê me bera ji wê dikê bê ticarê me bera yanî xetkê wir çêk. Esar bera ji wir bînin te nas kir çawa. Îno ev rêya girtî ye bera riya wir veke. Ji xwe re vekin ticarên bînin bişuxulin te nas kir esarê bidin miletê xwe. Yanî mero siqrarê hevdû neke rehm ne bi perayê rehm. Rehm ne bi pera îro me pere da te wele te da me. Herê însan radibe sibeyê dibê Allah ya kerîm şuxulê ji xwe re. Îro me mirate kir ev sîret rehm e. Îro ro em wed'ê Qamişlo yanî elhemdulillah baş e. Em di şer de nin yanî. Bes em ê qala hinkî qala mewadê xîzayî bikin bi hikim eno dikana min îsmanê heye. Xwedê mewad elhemdulillah henin. Yanî tiştin henin qut bûn îcbarî te dî şer û rê qutkirî wana. Xwedê ticara didin me. Yanî tişkî ser me nagirin. Ji aliyê es'ara jî, es'ar bi Xwedê wek xwe nin, du maddê esasî birinc û zeyt buha bûn. Buhabûna wan yanî ême em dikanê biçûk in em dirin ji ticara dikirin. Ê ticar se'r bilind kirin. Buhabûna se'r ji cem wî ye, îhtîkar kiriye em nizanin ya na meselen eno rê girtiye dibê em di riya din tînin. Riyê di gumrikê wan bêtir e ew jî cem wa ye em nizanin. Û bi Xwedê em gelek em ke dikan Ez ê vê jî bêjim, gelek ser sosyal medya wan hicûmî me dikin, dibên wella hûn buha dikin, buha dikin. Bi Xwedê ez ji milet tevîr dibêjim, tişkî di destê me tune, çiqa ji me tê bileks di vî demê ha de gerek em alî milet bikin yanî. Xwedê çi ji me tê em teqsîr nakin û se'r buha nebûnin yanî hemû tişt wek xwe ye û dolar jî teqrîben sabit e. Ema zeyt û birinc bi Xwedê ji mesderê buha bûye, cem ticarê mezin yanî. Wexta hicûmî me dikin van çîka bela bên em di sûkê de em na yanî halê me halê ticara tevî ye ha. Ev her du madê esasî tenê zeyt û birinc buha bûne. Ew jî ji ber gotin ne wilo dibêjin yanî û bes. Saeta we xweş. Dizanin weke di vê ezmê de ev ezma em ser derbas bûyî înşallah Xwedê Teala vê ezmê xilas kê û îtîfaqî çêbê neqebêna hevara û hikûmetê de. Niha wek ez ez muwatinekî ji bajarê Qamişlo me, me herêm me heye, me herêmê me wadê xizayî ye û yê piskewî de û mewarihe. Wek em yanî biçikî niha bi daet ji derve sekinî ye, rê sekinî ne hûn hemû zan bê rê sekinî ne. Ke esarê me wela esarê me nexeyirî ne, bi daet kêm bi we sûkê de, bi daet kêm bi we sûkê de bes ke esar nexeyirî ne. Esar weke xwe ne. Piçikî îstiqrarî heye ji aliyê mewadî xîzayî ve, mewadî xîzayî kêm bûne. Zeyt îro 80 hezarî ye zeyt. Zeyt berî vê ezmê hefteyî bû, 72 bû. Kîloya şekir bi 9 hezara ye, bi 80 ye. Her ji mehelekî ji mehelekî ferq heye. Wan bêvîne înşallah Xwedê Teala vê ezmê ser miletê Kurd sax rast kê wan bêvîne miletê Kurd tev bibine yek. Ji bo esaran bêjin esarê me rê girtî, mişkila me rê girtî ye. Teberket û tiştê ku mayî jî kê ev bîdata ku mayî mewad gizayî yê ê kevn in. Teberket tiştê kevn manin. Bi qedir îmkan yanî teqsî nakim walla yanî bîdat biha nebûyî yanî bîdat ew bîdat e bes çi heye tiştê ku tê firotin lê zêde nabe. Teberket eh gorê vebûna yanî wê wek dibêjin munafese çêbûna wek erd û telebê çêbûna ê erd û teleb tune ye. Teberket yanî ez dixwazim yanî bila milet dilê xwe têxin cî de. Kes biha nafiroşe. Ana haliyen mimkin e ke îhtîkar hebe ez zeqî nakim. Îhtîmal koçeber jî hatinin Qamişlo yanî sêrê bêye Qamişlo bûnin koçeber feqîra. Wê çi biha firoşin wana. Bes mişkile çi ye? Mişkila min ê reîsî rê girtiye. Bîd'et nayê. Ti berket. Ev bes ne tişkî di. Yana bîd'et ew bîd'et e û es'ar ew es'ar in.